pevajoyek serxwebûnê di Kurdistana başûr de tê meşandin û pevajoyekî ku indî nêzî encam standinê hatiye. Lê em bala xwe bûne li vê pevajoya li dîroka wê nêz ya Kurdistana başûr, kingê nêzî biryarstandina serxwebûnê an potansyela serxwebûnê nêz bibe, ji alî hinek hêzava provokasyonek tê rojevê. Mesela Şingalê jî bi rastî divê bi vî çavî lê bênêrin ku ev ya provokasyonekî qutkirina pêvajoya serxwebûna Kurdistana başûr e. Hêzên çekdar divê ya hêzên resmî bin, yani yan pêşmerge yan asayiş, yan jî bi destûra, bi izina îcazeya hikûmet herêmî Kurdistan dikare li vê derê bimîne. PKK hêzên xwe li Şingalê yan bi izna hikûmet herêmî Kurdistan li vê derê cîbêjî bike, yan jî goyê xwe bide daxwaza hikûmet herêmî Kurdistan, goyê xwe bide daxwaza serokatî herêmî Kurdistan hêzên xwe ji vê derê vekişe. Bi rastiya û metirsî heye ku aloziyên wisa berdewam bin li pêş me. Wek birakujiyê em dikarin ew yî bêjin. Niha ew hêzên yebeşê gelek gencin şervanên Kurd tê de hene li bes yên ku girêdayê Bexdayê ne çekdarên Heştê Şabiyê jî tê de hene. Ew ji ber ku têkel bûne mirov nikare wan ji hev û du cudaxe bibêje yan ew birayê me ne yan na.